Dayika Meysemî şîniya hevjînê xwe digerît, yê ku sê roj e dema hewla rizgarbûna xwe dayîn ji destên daiş. Ji egerê peqîna bombekê hevjînê wê giyanê xwe ji dest day. Ev e zarokên wan ne, her ji niha ve ji babê xwe xerîb bûyne û çaverê dikin babê wan di nava vî wêne de zindî bibîte ve. Em derkeftin û pitir heşt demjimêra bi piya hatin. Ev zarokêt me dest min da wekî miryalê hatibûn. Li rê de dengê teqîneke mezin hat. Me ha ji xwe nema. Ez çûme vi alî û hatime vi alî, paşê min temaşe kir ku hevjînê min li erdê kuştine. Dayika Meysemî ku 26 sal e, Dîmenên demê peqîna bombê bi hevjînê xwe behs diket. Çunke 12 demjimêran li gundekê di navbera satirên pêşmerge û çekdarên DAIŞ de dûrpêçkirî bûn. Wek ew dibêjît, bi destekê zarokên xwe rizgar kirîne û bi destê dijî parçeyên laşê zelamê xwe kom dikirin. Her wek wî hevjînê vedigêra. Roj bi rojê jiyan li Mosil wekû dozexê lê dihêt. Her kesê rêkek hebît, amade ne pênc heta 12 milyon dînara bidin da ku ji desthilata DAIŞ rizgar bibin. Li Musul çi kar nebûn, me hindek zêr hebûn. Min firotin heta ku xwarinek ji bo zarokêt xwe dabîn dikirin. Xelk çaverê ne û hêviya we ew e ku rojekê pêşmerge û ceş biçin wê derê rizgar bikin. Li wî demê kes û karên wan li faîde ageh ji wê rîdanê bûy. Çend kesek li hewara wa çûne. Kak Hadî, Mudîr Asayîşê Wêrê, peywendî li Asayîşa Wêrê heta Mîsil, li ser emrê fermana cenabê Kak Mensûrî ke pêşmergekê qehreman bû, sarox bûn bi hemî şikla. Te nezanî kengî dê ev pêşmergê çû dîfa'ê li vê afretê biket, afreta Ereb, dê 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 çi rî det, dê çend şehîd kevin. Muhennedê babê va zaroka 27 sal bû. Ewî xêzan û çar zarokên xwe ji DAIŞ rizgar kirin, belê canê xwe li ser dana. Li gor hindek amarên nefermî di ev sala de nêzîkî 2000 xêzan li rêkên Sûriya û sinûrê Başûrê Kurdistanê bi rêyên qaçax li Mûsil û deverên jêr desthilata DAIŞ revîne. Di mêjûyê de herdem Mûsil cihê jiyarê bû. Her ji navê wê diyar e, berdewam bû jiyanê xelkî qesta wê rê dikir. Berê helwekî ev ê xêzanê vedigêra ku piştî va du salê dikeftiye destê çekdarên DAIŞ. Xwe bi miryanî jî bîtin. Xelk hez dikin ku ji Mûsil birevin. Nasir Elî Rûdaw. Nahiya Fehîdiyê.